Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk-birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatû. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, Qanûn û nîzama ku Allah Teala ji me re şiyandiya, em gihane sûretê Zümer ayeta yazdeha. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed. Ji mirova re bibêje. Înnî umîrtu. Muheqeq emr û ferman li min hatiye kirin ji teref Rabbê alemê ve. Emr li min hatiye kirin ku en e'budallaha ku ez îbadet ji Allah re bikim û muxlîsen lehu dîn ez dîn jê re xalis bikim. Yanî di dîn de Ez ji ti kesî dî re taat û îbadet nekim. Emrê min wilo hatiye kirin. Emrê min hatiye kirin yanî Allah Teala emrê min kiriya ku ez taat û îbadet û teslîmiyetê ji Allah tenê re bikim û dîn jê re xalis bikim. Yanî di dîn de ez şirîka ji Allah re çênekim, yanî di qanûnçêkirinê de, di hakimiyetê de ez kesî nekime şirîkê Allah Teala. Yanî dîn ji Allah tenê re ye. Heqê dîn yanî heqê qanûnçêkirinê, dîn mana qanûn e. Yanî di dîn de yanî di qanûnçêkirinê de şirîka ji Allah re ez çênekim, ez qebûl nekim. Heqê dîn yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê û qanûndanînê ji Allah re ye. Divê ku ji Allah pê ve ti kes dînekî nedeynê yanî qanûn û nîzamekê li ser serê milet û ji xwe re çênekê. Allah Teala dibê ez ji dînê xwe yanî ji qanûna xwe pê ve, ji şerîeta xwe yanî ji kîtab û anayasa ku min şiyandî pê ve ez ti dînekî û ez ti qanûnekê ez qebûl nakim. Her qanûn dînek e. Her qanûn, qanûnê ku însanî jî çêkin ew jî dînek e û qanûnê ku Allah Teala dişêne ew jî dînek e. Êdî Allah Teala kîjan dînî yanî kîjan qanûnê qebûl dike? Qanûna xwe yanî dînê xwe yî îslamê navê qanûna wî îslam e. Îslamê qebûl dike. Ji xeyrî îslamê ti dînê dî qebûl nake. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen felen yuqbele minhu. Kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike ew jê nayê qebûlkirin û di axiretê de ji wa kesê got xisarê de na. Û dîsa ji wan re bêja, We umîrtu, emr û ferman li min hatiye kirin ku, Li en ekûne ewwelel muslimîn, ez bime pêşîvanê ewilê ji mislimanê vê ummetê. Yanî ewil ê misliman di vê ummetê de Muhammed e, pêxemberê me ye aleyhissalatu vesselam. Û dîsa ya Muhammed, qul ji wan re bibêje, Înnî exafu, muheqeq ez ditirsim, în aseytu Rabbî, heger ez bêemriya Rabbê xwe bikim, yanî ez ji Rabbê xwe Allah re ez taet û îbadet nekim û ji xeyrî Allah Teala ez herim taet û îbadet û teslîmiyetê ji qanûnê însan re bikim, Ha hingî ez ditirsim ezabe yewmîn azîm. Ez ji ezabê rojeke mezin ditirsim yanî ku roja qiyametê ye. Û dîsa qul tu ji wan re bibêje ya Muhammed Allaha a'budu ez ji Allah tenê re îbadet dikim ji xeyrî Allah ji ti kesî dî re îbadet nakim. û muxlîsen lehu dînî, dînê xwe jê re xalis dikim, yanî şirîka ji Allah re çênakim. Ê min bi xwe ez wilo ma. Ya Muhammed ji wan re bêje ez halo ma emrê min halo hatiye kirin. Deydî ê we fe'budû ma şi'tum min dûnî hûn ji xeyrî Allah hûn îbadet ji kê re dikin îdî esil hûn in. Îdî esil hûn. Vay min dawet kir. Min ya rêya xwe ji we re got. Deydî hûn dixwazin hûn jî hûn ê weke min îmanê bi Allah Teala bênin, hûn ê îbadet ji Allah tenê re bikin, hûn bêemriya wî nakin, hûn ê dîn jê re xalis bikin, şirîka jê re çênekin. Yan jî hûn weka hûn ê herin ji însan re weke xwe re îbadet bikin, êdî esir hûn in. Hûn ê cezayê xwe bînînin. Memnûn. Yani mana îbadet çi ya? Îbadet ku ji xeyrî Allah yek derkeve, însanek rabe, tişta ku Allah Teala helal kiriye, serbest kiriye ew yasax bike. Yan tiştê ku Allah Teala yasax kiriye û ew jî serbest bike û tu qebûl bike eva mana ku te ji wî re îbadet kirî. Û dîsa ya Muhammed qul ji wan re bibêje, Innel xasirîne muheqeq kesê di xisarê de kîn in ê roja qiyametê ku xisarê a di xisarê de ne yanî wê hene cehennemê ellezîne xesîrû enfusehum awanê ku xisar li xwe kirine Ew kes we ehlîhim xisar li xwe û ehlê xwe kirina. Yewmel qiyametê roja qiyametê ha ew in xasirîn ew ê ku xisar li xwe û ehlê xwe kirina roja qiyametê ha ev in. Yanî kafir in. Yanî ew ê ku yê çina cehennemê. Ela zalike huwel xusranul mubîn. A xisara eşkere ev a. Xisara eşkere ne xisara dinyayê ya ku mesela malê te hebê û tu malê te ji destê te herê tu bixisirê. Xisar ne ev xisar a. Xisar ew ê ku roja qiyametê xisarê li xwe dikin yanî xwe musteheqê agirê cehennemê dikin. Nefsa xwe tavêjine agirê cehenemê de û ji wê cenetê mehrûm dimênin, nagihêne wa ehlê xwe yî cenetê, ehlê wayê ku mesele îmana nîna yan ew horiyê ku Allah Teala di cenetê de ji wan re hazir kirina ha ji wana ka mehrûm dimênin, ha xisar ev xisara, xisara eşkere ev a. Lehum ji va kafirê wilo re ê ku xisar li xwe kirine ji wan re heye, min fewqihim zulalun minen nar, ser wan re tebeqe tebeqe agir heye, we min tehtihim zulalun û di bin wan re jî tebeqe tebeqê agir hene. Ya îbadî, ey ebdê min e bawermend, fetteqûnî. Ey ebdê min e bawermend, teqwayiya min bikin. Yanî tişta ku min emrê we pê kiriye bêne cih û tişta ku min li ser we haram û qedexe û yasax kiriye xwe ji wana dûr bikin. Belê gelê temaşevana oydî niha ayeteka balkêş ku behsa taxûta dike, taxût. Allah Teala di gelek ayeta de dibêje bibin kafirê bi taxûtî. Yanî taxûtî red bikin, înkar bikin. Heya ku kesek, şexsek taxûtî red neke, înkar neke. Yanî nebe kafirê bi taxûtî. Mana kafir yanî ku red dike, înkar dike. Heta ku kesek nebe kafirê bi taxûtî, yanî taxût û red neke, înkar neke, Îmana wî ye bi Allah qebûl nabî. Baweriya wî ye bi Allah qebûl nake. Got bê wela ez ê baweriyê bi hebûna Allah jî ênim û ez ê baweriyê bi taxûta jî bênim. Ez taxûta red nakim, ez taxûta înkar nakim, îmana wî çênabî. Mezin mana la îlahe îllallah ev e yanî la îlaha ez tu îlaha qebûl nakim. Yanî tu qanûnçêkera ez qebûl nakim. Îllallah ji Allah pê ba. Mesela ewil em red dikin îlaha. Îlahê sixta. Yanî ê ku qanûn û nîzama çêdikin zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Em ewil dibê la. Em ji wana red dikin înkar dikin. Peyran dibê îllallah. Em Allah tenê qebûl dikin. Yanî îlahtî û Rabbîtî, yanî qanûnçêkirin heqê Allah Teala ye. Hakimiyet heqê Allah Teala ye ne heqê ti kesî dî ye. Vê min gelê temaşe bana. Ayeta Sûretê Beqere jî dibê ayeta 256 dibê we men yekfur bi taxûtî kesê ku bi taxût kafir bibê yanî taxût red û înkar bike û we yumin billahî û îmanê bi Allah bêne ha ew feqed istemseka bil urwetil wusqa wî xwe bi wê qulpa saxlem girtiya got la infîsama leha got ti carî qutbûn jê re nîna. Îlah kî nin, taxût kî nin, ji xeyrî Allah kî qanûnekê çêkê zidî qanûna Allah Teala ew dibe îlah yanî ew dibe taxût. Aydî Allah Teala divê divê ayetê de jî yê behsa wê bike. Divê wellezîne îctenebû taxûte ewanê ku xweş taxût dûr kirine, xweş taxût muhafaze kirine, îctînab Yanî xweştaxût parastina. Yanî çilo xweştaxût parastina? Yanî en ya'budûha. Yanî ji îbadetkirina taxûtî. Yanî ji taxûtî re îbadet û teslîmiyet nekirina. Wa enabû îlallahî û vegeraha bin bal îbadetê Allah tenê va, aha lehumul buşra, aha ji wa re tenê re mizgînî heya. Naxwe Allah Teala li vê dirê dibê mizgîniya cennetê ji kê re ya? Ew ê ku îbadet ji taxûtî re nekin. Hema îbadet ji xeyrî Allah ji hinek kesê dî re tê kirin belê yanî dikin. Ne heqe lê dikin. Îbadet mana wê çi ye? Ne îllah secde. Ne got yanî te herê ber însanekî, ber serokekî, mezinekî, padîşahekî, qiralekî, serokwezîrekî û dinyayê qiralekî te herê ber wî û te herê secdê serê xwe bitewînî îbadet ne ew e. Ne ew tenê ye. Îbadet mana wê çi ye? Ew kesek serokekî dinyayê, pêşîvanek rabê ser serê milet. Tişta ku Allah Teala di Quranê de û hedîsê Pêxember de aleyhîsselatu weselam tişta ku Allah Teala ji me re haram û yasaq û qedexe kirî ew rabê li te helal û serbest bike û tu jî biya wî dikê. Yan tişta ku Allah Teala helal û serbest kiriye di Quranê de û di ser hedîsê Pêxember de aleyhîsselatu weselam helal û serbest kiriye û ew jî rabê li te yasaq û qedexe bike û tu jî qebûl bikê eva te îtaet kir. Yanî yek qanûnekê çêkê zidî qanûnê Allah Teala. Û tu jî wa qanûnê wî qebûl bikê, eva te ew bû taxût, ew bû îlah, te ji wî taxûtî re te îbadet kir. Te îbadet ne ji Allah re kir, te ji însanekî weke xwe re kir. Taxût mana wê ku ji heddê xwe derbas kiriye. Yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ne ji wî re ye, ew ji xwe re qanûna çêdike. Tamam. Tu qanûnê wî qebûl bikê ava te jê re îbadet kir. Wextê ku Ediyê kurê Hatem hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam ev jî yekî giregirekî pêşîvanekî filaha bû îman anî. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam ayeta sûretê Tewbe ayeta sûh û yekê jê re xwend. Got behsa va filah û yehûdiya dike. Bê va filah û yehûdiya îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî. Dibê va filah û yehûdiya alimê xwe, ruhbanê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hamamê xwe ji xwe re kirine Reb ji xeyrî Allah. Û wel Mesîh ebne Meryem û Mesîh yanî Îsayê kurê Meryemê ew jî ji xwe re kirine Reb. Û digel we ma umîrû îlla en ya'budû îlahen wahîden, emrê we hatibû kirin ku îbadet ji Allahekî, îlahekî tenê re bikin ku Allah e. Ê we çû çi kir? Îbadet ji keşayê xwe re, ji pitrikê xwe re, ji rahibê xwe re, ji ruhbanê xwe re, ji hamamê xwe re, ji Îsayê kurê Meryem re îbadet kirin. Gava Allah Teala Yanî gava Pêxemberê me aleyhîselatu weselam ev ayet ji Edî re xwend, Edî got me îbadet ji alimê xwe û keşayê xwe re got me îbadet nekiriye û pane ayet wilo dibêje me îbadet ji wan re nekiriye. Edî got qey mana îbadetê ew e tu jê re herê secdê. Wî wilo fêm kir. Ê got em neçûne secdê. Êdî Pêxember aleyhîselatu weselam jê re got got ya Edî. Got ana got alimê we, keşayê we, pitrikê we, hamamê we. Helalê Allah Teala tişta ku Allah Teala helal kirî li we heram dikirin ma we qebûl nedikir got belê wela me qebûl dikir. Ê got tiştê heram helal dikirin ma we qebûl nedikir got belê wela me ev jî qebûl dikir. Yanî tişta ku Allah Teala li me heram kirî wan li me helal dikir me qebûl dikir û tişta ku Allah Teala helal dikirî wan li me heram dikir me qebûl dikir. Aha ku îbadet ev a. Îbadet ev a. Îro jî evan partî û dewleta û orgutê dinyayê bi navê layîqliqê, demokrasî, komunîzmê, sosyalîzmiyê, Îstanbul Sozleşme filan bêvan radibin qanûn û nîzama çêdikin. Di van qanûn û nîzamê xwe yî beşerî de hemû tiştê ku Allah Teala di Quranê de, di hedîsê Pêxember de aleyhisselatu vesselam haram û qedexe û yasax kirî evana serbest dikin. Û tiştê ku Allah Teala serbest kiriye, emir kiriye, ferman kiriye vana yasax dikin. Ê eva bûne çi? Ev bûne Reb. Miletê ku însanê ku va qebûl bike, ewa dike Rebbê xwe û îbadet ji wan re dike. Ha dibê ku em ji taxûtî re îbadet nekin. Dibê wellezîne ictenebû taxûta wanê ku xwe ji taxût muhafaze kirine yanî en yebidûha ji îbadetkirina taxûtî xwe muhafaze kiribin we enabû îlellahî û li Allah Teala vegeriya bin yanî îbadet ji Allah tenê re kiribin ha lehumul buşra aha ji wa tenê re mizgînî heya fe yanî mizgîniya cennetê ji wa re ya febeşşir îbadî mizgîniyê bide wan ebdê min ê go Îbadet ji taxûtî re nakin. Îdî îbadê min, ellezîne ew ê ku yestemîûnel qewle, guhê xwe didine hemû xeberdana û feyettebiûne ehseneh û dibine tabiê ya herî xweşik û spehî. Yanî divê ku misliman li hemû gotina guhdarî bikin û îdî ya xweşiktir û spehîtir kîjan e, mihol pey wê herî. Heta got ya meze nabe ya xweşik dibe ya xweşiktir. Dibe got li hemû kesan guhdarî bike wî di ya xweşiktir tê ji xwe re bibînê tê li pey çê. Haulaike vanê wilo ellezîne hedahumullah ha ew in yê ku Allah Teala wa hîdayet kiriya. Naxwe kê li ser hîdayetê kê li ser riya rast a? Ê ku îbadet ji taxûtî re neke, xwe ji teslîmiyeta taxûtî xwe muhafaza bike û li Allah vegerê û li hemû gotina guhdarî bike û ya qenc û xweş kîjan bê li pey wê herê. Ha ew nê ku Allah Teala wa hîdayet kiriya ve ulaike hum ulul elbab. Ha ev in ê xweyî aqil. Aqilmend ev a. Aqilmend aqilîtî ne ew e ku kar û îşê xwe yî tîcaretê Bikê. Aqilmend ne ew a. Aqilmend ne ew ê ku zanibê sin'eta çêkê. Aqilmend ew a ku îbadet ji taxûta re nekê, yanî ji însan ne weke xwe re teslîmiyetê nekê û li Rebbê xwe, li Allah Teala vegerê îbadet ji wî tenê re bikê û li hemû gotina guhdarî bikê, gotina xweşiktir û spehîtir li pey wê herê. A aqilmend ev a. Efemen heqe aleyh kelîmetul ezab, Ya Muhammed, ma ewê ku ezabê me li serê heq bûye kelîma ezab, ku me gotiya me wî bidine ezabdan ezab heq kiriya, ma evê wilo? Efe ente tunqîzu men fînnar, ma ê ku di agir de bê tê wî ji agir xilas bikê. Yanî însanê ku kafir bê Cehennem heq kiribê, êdî îmanê newênê tu nikarê, tu nikarê wî ji agir xilas bikê. Wezîfa te ew e tu teblîxê bikê, tê ji wan re bêjê, de heger xwestin fêm bikin hingî ji wan re baş e. Heger eks û înadê bikin tu nikarê wa ji agirê xilas bikê. Lakinillezîne teqew rabbehum, lakin wanê ku teqwaya Rabbê xwe kirina, teqwayî çi ya? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike yê ku gotî neke neka. Ha vanê ku teqwaya Rabbê xwe kirina lehum ghurafun ji wan re ode yanî ode qesr û qonax xanî hene û min fewqîha ghurafun mebnîyetun û ser wan re yanî xanî li ser xanî ye apartman wek apartman e û tecrî min tehtîhel enhar Di binê wa re çem û robar diherikin, We'dallah, ev we'd û soza ku Allah Teala daya û la yuxlîfullahul mî'ad, ela Allah Teala soza ku daya muxalifê tê nake, yanî wê soza xwe xira nake. Elem tera. Ya Muhammed ma tu nabînî ku Ennallaha enzele minessemâi mâen Allah Teala ji ezmana av şiyandiya. Ma tu nabînî ku Allah Teala ji ezmana av, baran şiyandiya. Feselekehu yenabî'a wê avê di diherikênê di cihê kehniya re. Yanî ew av li wilo deverê kehnî hene av li wa dire dimeşê fil arzî di erdê de û sima pey re yuxricu bîhî zer'en muxtelîfen elwanuhu Allah Teala bi wê avê bi wê baranê zîraet çandinî geya wilo şîn dike ku rengê wê je bi texlît texlît in cuda cuda ya û sima pey re yehîco ew geya wilo xweşik dibe kulîlk dibe Fetara nane sima peyre yehîco îdî ew geya ziwa dibe hişk dibe û feterahu musferren tu dibînê go zer bûya û sima peyre yec'eluhu hutamen wî hişk û hola hûr û hêran dike ha inne fî zalike lezîkra muheqeq di wî tiştî de go baranê dişênê û geya pê û şîn dike. û wa di kehniya re kom dike di cihê kehniya re dimeşênê hat vana de ders û îbret hene lî ûlil elbab ji xweyî aqla re ji xwedî aqla re ders û îbret hene. Naxwe ê go ji va tişta ders û îbret bigire yanî îmanê bênê ha ew î aqilmend a. Yê go bi va ayeta baweriyê nênê ders û îbret ji xwe re jê negire ew î ney aqilmend a ew î bêaqil a. Aqilê wî heye lê naşixulênê. Çavê wî heye lê heqîqetê nabînê. Guhê wî heye lê heqîqetê hes nake. Allah Teala dibê ûlaîke kel en'amî dibê avane weke dewaran a bel hum azallu sebîla. Avana ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kirina. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ebd muheqeq carna ebdek, însanek bi gotineka qenc ku Allah Teala pê razî bibe, gotina ku Allah jê razî bibe pê diştexilê û wilo qelbê wî ne li ser e yanî zaf haya wî jê nîna û gotineke bi riza Allah Teala diştexilê Allah Teala bi sebeb wê wî bilind dike. Û carna Gotineke wilo ku Allah Teala pê bixeydê gotineke guneh dibêje wilo jê re ne wilo zêde mezin e. Yanî dibê qey ne tiştek e û bi wê dikeve agirê cehnemê de Allah Teala wî dikê agir de jê dixeydê. Belê. Allah Teala me bigirêne ji wayê ku yan na xeber nadin ya ku xeber din tiştê qenc dibêjin. Ma Pêxember aleyhisselam nabêje. Ya qenciyê bêje yan behesêne. Tişta qenc çi ye? Tiştê ku Allah û Resûlê wî gotiye. Tişta ku menfîeta dinya û axiretê tê de hebe. Ha ew tiştê qenc e. Pêxemberê aleyhisselatu vesselam ya qenciyê bêje ya gotiye behesêne. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.